Wekû diyar dibe ku lihevhatineke navnetewî heye ji bo bendkirina rola Îranê di Sûriye û herêmê de. Bi taybetî di nav Rûsya û Emerîka de û rewşa Sûriye bi aliyekî nû ve diçe. Gelo wê destê Îranê ji Sûriye bê qutkirin li gorî biryara navnetewî? Rewşa Kurdên Sûriye û herêmên wan di nav giftigoyan ya navnetewî de wê çawa be? Bi rêka Skype'î me ev pirs ji şirovekarê siyasî Zara Salih re kir. Belê, spas ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Helbet weke ku em dizanin nexşeya rê ya ji destpêkê de jî navbera Amerîka û Rûsya de ew bû ku karibin bigihine çareseriyekê li gor berjewendiyên her du aliyan. Lê di vir de weke me gotî Îran û Tirkî jî her du di dewletên sereke bûn ku berjewendiyên wan li hev rast hatin bi ê Amerîka re û bi ê Rûsya re jî carna li hev rast nedihat. Di vir de baweriya min de hate diyarkirin xweşik li Helsinkî ku gelek xalên stûr de li hev kirine Amerîka û Rûsya lê derxistina Îran ji hundirwê Sûriyê wê ne bi wê wateya ne hesanî be ji ber ku ya giring ew e ji bo Amerîka û Rûsya jî ku başûrê Sûriyê yanî sînorê Sûriyê bi Îsraîl re ew bê valakirin ji ji leşkerên Îran yên milîşyatên ê ku bi Îranê ve girêdayîn û ev jî pêk hat di baweriya min de ta te radeyeke mezin. Lê mana Îran di Sûrî de wê bimêne ji ber ku Rûs bi xwe jî dibêjin dibê dibê em û Îran em li vê dê ne li Rûs li Sûriye ne ji ber ku hikûmeta Sûriyê ev daxwaza wê li ser daxwaza wê ye. Loma ez dibînim wê Amerîka bi xwe jî dizane ku nikaribe wê Îranê derxê bi timametî ji Sûrî lê ew dixwaze ew rola wê ew ew rêya ku ew dixwaze bigire li ber Îranê di hundir wê Sûrî de ew wê riyê bigire îro bi Rûsya re di baweriya min de ta radeyeke baş gihane li hevatinekê û serkeftin jî tê de heye lê hin jî weke dibê li erdê çareser nebû her tişt û di baweriya min de wê wê paşerojê de ev pirs çareser bibe. Li gorî berjewendiyên her du aliya ku her du ga diyar kir her du serokên her du dewleta baweriyan de. Ji aliyê Kurda ve jî giftigo li ser rewşa Kurda jî dibe niha ku Kurd devera wan yanî ne wek aliyê hundirê Sûriyê em bêjin wêran nebûye û di bin destê desthilatekê jî ya rêveberiyekê Kurdî de ye di piştgiriya Amerîka. Niha wê rewşa Kurda çawa be? Yanî weke sînaryo dibêjin guman heye ku wilo hatî gotin li gorî şirovekara dibe ku rewşeke weke Herêma Kurdistana Iraqê bê dirustkirin, dibe ku hinek desthilat yan jî derfetê bidin rêveberiya Kurdî. Belê, yanî Kurd jî di vê proseya çareseriya siyasî ji bo Sûriyê Kurd jî wê bi herawa di nav de hebe. Lê di baweriya min de ew nimûna Kurdistana Iraqê ya Herêma Kurdistanê wê hinekî ne li Sûriya nikaribe pêk were ji ber ku hinekî cudabûn heye ji bo gelek sedema em naxwazin niha bêjin. Lê eger em vegerine destûrê ê ji bo Sûriya ê ku Rûsya bi xwe nivîsîbû berî sal û nîvekê bêtir di wir de xaleke stûr hebû tê de di wir Gotina otonomî, otonomiya çandî ji bo Kurda yanî Rûsya bi xwe ne dijiya ku weke otonomî yan jî şêweyek ji rêveberiyeke xweser li deverê Kurdî hebe û her her û her ew dibêje ji bo Kurda teva ne ji bo taybet hêzeke part ew dibêje yan jî em bêjin PYD yan jî encûmen ew dibêje ji bo Kurda. Li di baweriya min de li gor Li gor van hevhatina di paşeroja Sûrî de Kurd wê nemên bêpar ji ber ku îro Amerîka wê deverê diparêzê ji ber berjewendiyên xwe û Rûsya jî ji berjewendiyê wê ye ku Kurd jî bibine nebibine kelemek di pêşiya wê çareseriya siyasî de ya ku bêhtir dikeve bin berjewendiyê rejîmê de. Niha Kurd jî yanî Kurd dixwazin ku rewşa xwe dirust bikin di hundirê Sûriye de û me tirsîn heye hinek alî Dibêjin em bi danûsendina bi rejîma Sûriye re ne, em dixwazin ku danûsendin giftigo çêbibe ji bo ku devera me wêran nebe wek tiştê ku li Der'a çêbû yan jî li başûrê Sûriye. Ji aliyê siyasî ve hinek hinek wek dibê destgeftiyan bi dest xînin ji aliyê rejîmê ve. Tu çawa dibîni wê giftigo Bê kirin bi rejîmê re wê ev giftigo ciyê xwe bigire wê bi kar bi karibe rewşeke aram di ji herêma kurdî re peyda bike yan na? Ez yanî guftugo bi rejîmê re bi xwe wate yanî tê tê weke dibê zarava tê guftugo bi xwe şaş e yanî ji ber ku rejîmê gava got. Goya divê Kurd werin werine cem me yan jî em ê weke divê deverê wa em ê wa ji wa devera rejîm vegerê. Yanî rejîm ji wir derneketiye. Lê tenê tiştek heye yanî ev aliyên siyasî yê Kurdî yê ku dixwazin her nava rejîmê baweriya min de gaveke şaş e di dema îro de ji ber ku Kurd yek jê Kurd ne ser hev in ne yekgirtî ne weke Kurd bi tevayî. Ya di dua îro ne rejîma xwedî biryarê di hundirê Sûrî de ji bo em herine cem ji ber ku bi rejîm bi xwe jî nehatiye cem Kurda tenê hin zilamên xwe karê bêje yanî ê ku ê ku weke dibê îstixbaratê wê neşiyandin nav de ji bo çikê ji bo bêje em berê xwe bidine Rûsya îro berdevkê rejîmê ye Amerîka nav her du alî ne ê ku karin biryarê bistênin ji bo rewşa Sûrî.